Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re bin, selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin û selat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana, îro di vê sohbeta xwe de sê sûreta ji Qur'ana Kerîm hem em ê wa xwênin û hem jî mana wa em ê bêjin, belkî înşeallah gelek însan lê meyzênin û wa ji xwe re ji ber bikin tevlî mana wa. Gelî misilmana sûretê Îxlas yanî ku dibêjinê de Qul huwallahu ehed û sûretê Feleq ku dibê Qul eûzû bî rebbil feleq û sûretê Nas ku jê re tê gotin sûretê Qul eûzû bî rebbin nas va her sê sûreta înşeallah em ê hem bixwênin ji bona camêrekî lê bihsênê Ku Quran nexwendibê jî karibê ji xwe re wa ji ber bike û zanibê ku ka Xuda Eze we Cella di va her sê sûreta de çi gotiya, em ê wa bi hevdû re bixwênin înşeallahu teala. Sûretê Îxlas li Mekkehê ji Pêxember aleyhî selat we selam re hatiya, çar ayet e. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekul lehu kufuwen ehad. Sadakallahul azim. Xuda Azze we Cella di vî sûretî de wiha dibêjê, Qul, bêje ya Muhammed, Huwallahu, Xuda, Ehed, Xuda bi tenê ye. Yanî hevalê Xuda nînin, ortaqê Xuda nînin, şirîkê Xuda nînin, Kesî ku beramberiyê bi Xuda re bike tune. Allahus-Samed, Xuda Samed e. Yanî her kes, her tişt hewceyî Xuda ye. Ema îhtîyaciya Xuda bi tiştekî, bi ti kesî nîne. Lem yelîd we lem yûled. Ne zarokê wî hene û ne dêwbavê wî hene. Yanî Xuda ti kes newelidandiye û Xuda jî nehatiye welidandin. Yanî Xuda ji berê ve heye heta hetayê Xudayê hebê. Welem yekun lehu kufuwen ehed. Ti kesî benzerê Xuda, hemkufê Xuda, weke Xuda tune ye. Yanî Xuda di her tiştî de bi tenê ye. Hevalê Xuda tunin, ortaqê Xuda tunin. Yê ku quweta wa weke ya Xuda hebe tunin. Ti kesî hemkufê Xuda, benzerê Xuda tune ye. Gelê misilmana sûretê Qul eûzû bi rebbil feleq, Bismillahirrahmanirrahîm. Qul eûzû bi rebbil feleq, Min şerrî ma xeleq we min şerrî gasiqin îza weqeb we min şerrîn neffâthâti fil uqed we min şerrî hasidin îza hased. Sadaqallâhu'l-azîm. Xuda Eze we Cella di vî sûretî de jî wiha dibêjê, Qul, bêje ya Muhammed, E'ûzû, ez xwe muhafeze dikim, bi Rabbîl Feleq, bi Rabbê Feleqê, bi Rabbê sibihê, yanî ku şev diçê dibe şeveq, yanî êvar û şeveq ku ji hevdû diveqetihê. Êdî E hefza xwe dikim bi Xuda ji çi jî? Mîn şerrî me xeleq, ji şerrê wî tiştê ku te xuliqandiya. Çiqa tiştê ku te xuliqandibê ya Rebbî ji şerrê wa e xwe muhafeze xwe muhafezeyî bal te ve dikim. Wa min şerrî ğasiqin îza weqeb û a xwe muhafeze dikim ji şerrê wa ğasiqa wanê ku êvara tên li derya didin wextê ku dibê tarî. Wa min şerrî neffasatî fîl uqed û a hefza xwe dikim, a xwe dispêrme te ji şerrê wanê ku pif dikine girêka, yanî ku girêka çê dikin û pif dikine wa, ji şerê wa jî xwe dispêrme te. Wa min şerrî hasîdîn îza hesed. Û a xwe muhafeze dikim, xwe dispêrme te ji şerê hasida însanê hesûd wextê ku hesedê bikin, ez ji şerê wa jî xwe dispêrme te, a xwe bi te muhafeze dikim. Sûretê Qul eûzû birabbînnas. Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm. Qul eûzû bi rabbîn nas, melîkîn nas, îlahîn nas, mîn şerrîl weswasîl xennas, ellezî yuweswisu fî sudûrîn nas. Minel cinneti wen nas. Sadaqallahul azîm. Di vî sûretî de Xuda Eze we Celle wiha dibêje, Qul, bêje ya Muhammed, E'ûzû, ez xwe muhafeze dikim, bi Rabbîn nas, bi Rabbê însana. Yanî ez xwe dispêrme Xuda Eze we Celle. Melîkîn nas, ew Rabbê însana ku milûkê însana jiya, yanî melikê însana jiya. Îlahîn nas, îlahê însana ya. Êdî ez xwe muhafeze dikim bi Rebbê însana, bi Melikê însana, bi Îlahê însana, ji çi jî? Min şerrîl weswasîl xennas, ji şerê wa weswasê xennas yanî ku cana xuya dikin û cana jî ji ber çava diçin. Yanî ji şerê şeytan. Çunku şeytan wextê ku miho zikirê Xuda dikê baz didê, winda dibê. Ema wextê ku miho hew zikir kir careke dî tê weswesê ji miho re çêdikê. Êdî ew weswasê xenas kî na? Ellezî Ewanê wekû yuweswîso ku weswesê çêdikin fî sudûrîn nas di singa însana de, di dilê însana de weswesê çêdikin. Evan weswasa, evanê ku weswesê çêdikin êdî mînel cînnetî çi şeytanê cinî bin yanî çi evanê weswesê çêdikin çi yê cinî bin, Wennas û çi jî şeytanê însî bin. Yanî yê ku çi însan bê û çi cin bê yê ku werê weswesê ji miho re çê bikê, Xuda Eze we Celle dibêjê dibê xwe bi Xuda jê muhafeze bikin. Gelî misilmana Pêxember aleyhî selam berî ku raziha bana evan her sê sûreta dixwendin. Êdî ji bona ku zirar negihê miho, ji bona ku weswese ji miho re çê nebê, miho van sûreta bixwênê, feyda wa gelekî heya û zaten jî her herfeke Quranê ku miho dixwênê, Xuda Eze we Cella xêrekê ji miho re yas dikê, her xêrekê bi deh xêra ya. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhîsselam dibêje, Dibê Îxlas sûresî, sûretê Qul huwallahu ehed, sêyeka Quranê ya, çimku behsa yekbûna Xuda dikê, însanekî ku sê cara Qul huwallahu ehed bixwênê, weka xêra xitmekê Xuda jê re dinivîsê. Xuda Azze we Cella me bigerênê me bigerênê ji wa însanê ku Quranê dixwînin û bi Quranê emel dikin, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.